Belê temaşevanên birêz li ser arastekirina tometên dûr ji rastiyê boy ENKSê ji aliyê PYDê ve her wiha li ser binçavkirina ciwanê bi navê Hemîd Îdê ku ji beriya çend rojan ji aliyê PYDê ve hatiye binçavkirin em ê pêşveçûnên herî nû derbarî vê binçavkirinê jî ji mêvanê xwe birêz Merwan Îdê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya werbigirin. Birêz Merwan hevdema te baş be, ji xwe em ê ji tometên dûr ji rastiyên ku PYDê arasteyî ENKSê kiriye em ê dest pê bikin. PYD dibêje torek sîxuriyê ya bi ser ENKSê ve ji bo xizmeta mîta Tirkiyê hatiye desteserkirin ji aliyê wan ve. Di destpêkê de ji ber çi PYDê ev tomet di vê demê de arasteyî ENKSê kir? Sedem çi ye? Dem baş, dema we û hemû temaşevana baş bê. Bi rastî ji xwe ne gelkî tiştekî me re metmayî namîne ser van tometê ku ana derbarî ENKSê gava ku derdixîne û dibêje me grûpek girtî ye û grûpek girêdayî bi Tirka û her wiha bi ENKSê ve grûpeke sîxurî. Ji xwe ev rêxistina hane terbiya rejîmek rejîmek rejîma Be'sî a rejîmek ewlehî ye helbet Eynê sîstemê dibê ew jî bimeşîne. Tê bîra me gişa dema ku Refîq El Herîrî hat terorkirin wê çaxê xuya bû bê bi çi rengî hat amelkirin çilo xelk sînaryo hatin amadekirin. Wilo jî dema ku Şêx Mahşûq hat amadekirin we tê bîra we di cî de jî pê çilo 24 saeta karî bûn meselen hin hazir bikirana û ev tometana bi wan bi girêdana. Wilo jî ev xelkana ev ê ku hatine perwerdekirin ser eynî sîstemê Ne gelkî gelkî mere pê matmayî namîne bi rastî vaya ji xwe jî em ti ti ehmiyetê jî nadînin û em ti jî bala me jî nare ser ji ber em zanin karin xerab in xelkê pê mijûl dikin û her wiha tevgera siyasî kurdî pê mijûl dike ji bona ku ew jî karê xwe li ser astek di bike firotina hemû sînor û gund û bajarokên Kurdistana Sûrî yê ku mane ro bi ro radestî xelkina bikin, dewletên derdorî Sûrî yê ku dixwazin destêwerdanê di doseya Sûrî de bi temamî bikin, wilo jî dagirkiriya hin gund û bajarokên ku mane di navbêna Munbicê de yan jî Feratê de, rojavayê Feratê de hetakî ku digihê hudûdê Derya Spî. Baş birêz Merwan tu dibêje yanî ev tometên ku arasteyê ENKSê kir ne em bêjin ne cara yekê ye bi berdewamî em bêjin tometan arasteyê ENKSê dike. Yanî her car jî dibêje ENKSê teamila wê bi mîta Tirkiyê re heye. Ji ber çi PYD rij de li ser teamula ENKSê bi mîta Tirkî re ku ew bi xwe ew ew bi xwe jî bahaneyan ji boy Tirkiye dirûst dike da ku navçeyên Kurdî yên mayî jî kontrol bike Tirkiyê. Ev çawa tê xwendin? Ji xwe ne me ana me got jî evana kesin her tişt ji wan re heye tu muberat ji wan re hene têkiliyê bi her kesî re bikin têkiliyê bi mîtê tirka re bikin têkiliyê bi istixbaratê Sûriyê bikin û hilo jî bi istixbaratê Rûsî û Îranî û her kesî re bikin ji wan re muberir heye lê her tişt li ser enekesê qedexeyê têkiliyên siyasî got nabêna me wek enekesê û nabêna tirka digo heye. Ji xwe ne gunhê me yê dema ku sentera opozisyona Sûrî dema ku em bûn beşek jê ku li Stenbolê bû diva bû ku ev sentera hanê li Riyadê ba jî em ê ana sîxurê Siûdiyê bana, Siûdiya Erebî bana û eger li Qeterê bana jî ana em ê sîxuriyê Dewha ban û van deverên di bana. Ev ana ev tometana gerek em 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 paş guh bavêjin em bêtir rewşa aloz ku îro ro miletê me têr derbas in beramberî cînosaydekê bi plankirî tê kirin gerek em li beramberî vê ya rawestin. Wek vaya wilo tê xwestin ji Encumena Niştimanî Kurdî bi rastî û hin jî hevpeymana navnetewî ya ku îro di deverê de di deverê de hazir û karê xwe dike wilo jî serperiştiya vê hevpeymaniya dijî terorê ku tê kirin wilo jî gava ku di mintîqê de hazir e û serperiştiya danûstandina ku di nabêna me û di nabêna van kesana de ku ji 2019 heta niha ka ku bê encam bû. Em gişî vê mesele hanî van pirsgirêkana bi rastî em bala me dikişîn û em zanin bê bi çima vî karî gişî tê kirin him bi him ji bona ku ew baweriya xelkê bi enekesê nemîne û wilo jî xelk welatê xwe berdin û derbiroder bibin dervî welatê xwe ji xwe em yanî yek ji van sedemên sereke ne yê ku layê me hat terorkirin û dema ku ev plana hanê bi serî nebû. Ku hatin ew binçav kirin û ana jî hin tometin wilo nerewa û tometin dûrî ku mejiyê mirov ku bi rastî wergire bi me ve dikin, geh dibêjin rahiştinê çekin bê ruxset û geh dibêjin nizanim beramberî di di hêzin Baş birêz bersiva te ji xwe te behsa binçavkirina kurê xwe Hemîd kir. Yanî niha tometek arasteyî wî kirine ew jî ku çek Li gel wî hebû ne murexas e, ev tomet arasteyî wî kirine. Bersiva te derbarî vê tometê çi ye? Tu çi bersivê dide? Bi rastî em re dixwaze bi zelalî vê meseleyê nê bêj û min berî ji roja ew yekemîn jî wextê ku kurê min hate desteserkirin min ev gotin gotiye. Ne ewan kurê min li ser rêvendekê girtiye, ne wan kurê min di malê de hatine dest bi dest girtine. Saet 6:30 kurê min rastî vê vê pirsgirêka hanê hatiye, terorkirinê hatiye, ew plana hanê bi serî nebûye. Kurê min xwe giyandî mala xwe piştî bêtirî şeş saeta ne pêdirî şeş saeta nih hatine doza ereba kurê min kirine. Û piştî wê bi saetekê du saet û nîva heya sê saeta dibi saet 3:30 bi şevê doza lawkê min kirine got biyê Lawkê min, layê apê min û zavakî min e, di kesên nav û sere ne ku bi destê xwe hatine wî radestî wan kirine. Li kûydekê ez tehediyê dikim û ez dixwazim kesek ji wan derkeve ser ragihandinê bêje ku me dest bi dest ev law girtiye û çek di destî wî de ye. Û em jî karin aneka her du mirovên xwe Derxînin ser ragihandinê ku bêjin mirovê ku me lawik radestî wan kiriye di navenda asayîşa de filan layê filan e, xelkê me giş wan nas dikin û dinasin li bajarekî wek bajarê Amûdê lawik hatiye radestkirinin destê wan tiştek pêr tune yî ji mobayla wî pê ve û hin pere di bêrîka wî de ne tiştekî din pêr tune. Birêz Merwan, sedem çi ye ji ber çi piştî derbasbûna çend rojan li ser binçavkirina kurê te ev tomet arasteyî wî kir? Ji xwe yanî pirsyara sereke ev e. Çima ne yekser ev ev tomet arasteyî wî kirin? Ne ne tiştekî gelkî wilo mane matmayî nemîne ev ji 2015 13 û dema ku dest bi komkujiya li Amûdê û li van deverana kirin ev meselane giş plankirî ne. Yanî piştî me em derketin ser ragihandinê piştî me bala xwe di roja fire kir ji bona xelkên xêrxwaz ku danûstandinê bi lêkolînê bi wan re bikin Û heta em giyan radeyekê ku me nas kir evana tiştekî rast naxin destê me û ji me re nabêjin bê lawkê me li kuv de birine, me berê xwe da ragihandinê, me berê xwe da ragihandinê û ew xelkê menî ku piştgiriya me kirin, xelkê menî dilsoz ku cê spasiyê ne ku hilqasî xelka dil piştgiriya me kirin di nahiya ragihandinê hin mesela wan hat fedihkirin. Nema divabû Karibin veşêrin îca divabû van gotinê wilo derxînin van tohmetê ku tu têkiliya wê û tu nêzîkbûna wê ji rewatiyê û ji rastiyê tune van tohmê wilo bi dû mexînin ji bo teşwîha me yî ji bo wan pez û ew xelkê ku bi wan bawer in û ji wan bawer dikin ew xelkana ji wan dîsî jî bawer bikin û dîsî jî berevaniyê di ber wan bikin çi di warê ragihandinê jî çi di warê Yanî dema ku kurê te hatiye binçavkirin ji aliyê PYD ve heta niha tu zanyariyekê li ser çaranivîsa wî hûn nizanin. Tiştê ku em dizanin piştî roja di dua ji vê hilmeta ragihandinê ya ku li ser malperena û li ser ragihandinê him li ser Arkê û him jî ser Rûdawê ku me kiriye Me telîfonî mirovekî me hatiye kirin kengî wext bê xwestin em karin bêjin bê kê telîfonî kê kiriye gotiye va li cem me yê gerek ku ev meselana giş nehataba kirin û em ê wî em wê lêkolîn pêr dibi wê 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 lêkolîn xelas bi wê ev xortaya derkeve. An dijî Do me yanî dîs jî hin xelkê menî dilêş û dilsoz û êgo dixwazin karekî xwebatekê û alîkarîkê derbarî vê kiryarên xerab dibike û ev bûyera got çêbûye yanî hin çûne cem hin najwan ji van re gotinin û ev kesaya siyaseta wî eynî siyaseta bavî wî û yanî me me bi mana gino bavî wî Ge ne ev siyaseta neke ev lawkê han jî wilo neke xortekî nuhatî gerek vî karê hanê neke wer bine vayê malpera wî wêneya malpera wî. Vayî wilo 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 ser me hatî nivîsandin, dixistine wî îtarê ino siyaseta wî eynî siyaseta bavê wî got meşîne, siyaseta partiya wî a got meşîne, ji xwe berê jî me diyar kirî endamekî Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriyeyî wê halak normal e gava ku eynî siyaseta wê partiyê bimeşîne û bişopîne û ji xwe jî siyaseta ku bavê yek serkirdeyê vê ayê partiyê. Belê birêz ji xwe te behsa doza kurê xwe kir me hinek zanyarî me ji te wergirt derbarî Doza kurê te vedigerin tometên ku PYD arasteyî ENKSê kiriye ne bi tenê li gor ku dibêje wan toreke sêxuriya bi ser ENKSê ku ji bo xizmeta mîta Tirkî hatiye desteserkirin ji aliyê wan ve gelek tomet arasteyî ENKSê kiriye bi armanckirina yan jî bi encamdana komkujiyan tometbar dike, bi alîkariya DAIŞê tometbar dike, bi encamdana kiryarên terorîstî tometbar dike. Yanî dixwaze çi rastiyekê li pêşiya raya giştî bişêwîne bi em bêjin arastekirina tometan ji bo ENKSê di vê temê de. Ev yanî di eynê demê de dema ku Rojavayê Kurdistanê beramberîn gefnan mezin tê ji hêla dewleta Tirkî bi wilo ev hêzên bi ser wê bi û metirsîk mezin cem xelkê çêbûye Dixwazin ew sûretin hin kîroniyê ku li cem xelkê mane û hêviyê wan got Encumena Niştimanî ne kesê dimabe dixwazî wî sûretê hanê jî reş bike. Ne gelekî xelk jî giyane bawerî ke û zanibê ev kesana bi çi hawî têkiliyê dikin. Mane komkujiya Amûdê do bû dema ku xelk tawanbar kirin ku ev xelk in ê ku muxadarata têkiliyê pê dike û difiroş û tarî derew derket. Di gelek devera de û di gelek mihetata de dema ku xelkê me û siyasetmedarê me û xelkê ku di ragihandinê kara dikin dema ku hin têkilî bi wan çêdibe ji bo serbestberdana wan dibêjin ev xelkana bi mîtê tirkav girêdanîne û ev xelkana yê ku wêneya dibin ji deverên me û sinterên me nî leşkerî ku digihînin mîtên tirka û digihînin Istixbaratê tirka wilo jî digihîn dewleta tirkî û vana sîxuriyê dikin. Piştî demekê bigorîn, piştî demekê tu dibînî serbest tên berdan ma helbet gava ge evana bi ra sîxur bana çima evana serbest tên berdan. Wilo jî yan. Birêz yanî ev tomet heta çi radeyekê metirsiyê li ser doza kurdî dirust dike bi nerîna te? Biborîn min ez tê negihîştim. Ev tometên ku arasteyê ENKSê, alîgirên ENKSê dike her dem û demekê çi metirsiyê li ser doza kurdî bi giştî dirust dike? Dawîn pirsî. Helbet metirsî yanî doza kurdî bi maniya doza kurdî gerek em zelal bin, em karibin bi mêranî ser vê meseleha nêbisekin doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê îro ro nemayî. Yanî ji dema ku evana gew bûn desthilatdar Rojavayê Kurdistanê û bi plan rejîma Be'es û wilo jî bi alîkariya Tirka û hemû rejîmên dangirkerên Kurdistanê ku bûn alîkar û ev sîstema hanê anîn û kirin desthilatdar di herêma me de ji wê çaxê roj bi roj û pirsgirêka û pirsgirêka kurdî têk çûyî. Ne îro metirsî ser pirsgirêka kurdî heye. Heger hin ronî hebûn di 2019 de dema ku îrade li cem Fransiya û cem Amerîkana hebû ku dan û standin çêbibû ku hin hinekî rehetiye li cem xelkê me çêkin û diyar e jî û ev sal û nîvek ew dan û standina hatin rawestandin, bi plan ji wan hatin rawestandin, karin têkiliyê bi her kesî re bikin û bi her mirovekî û bi her netewê re bikin. Lê nikarin têkiliyê bi hilgirê bi hilgirê ala netewî û bi hilgirê projeyê netewî kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin û ne tenê Rojavayê Kurdistanê wilo li Bakurê Kurdistanê û Rojhilat û wilo jî li Başûrê Kurdistanê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Merwan Îdê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye di mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.